Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan em ser ayetekê bisekin Xwedê Teala çi dibêje di kitabê ezîm de. Bismillahirrahmanirrahim. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Wextê ku va ayeta daket ser Hebîbe Muhammed aleyhîsselatu wesselam pêxember giriya. Goya Cibrîl, Ummetê min were û nimê derdê, fexelefe min be'dihim xelfun, Got ey Muhammed aleyhîsselatu wesselam, ji ummetê te ne, be'dî te ne wê nimê biterkîne. Hezkirinê dinê li hundirî wan keve, pê şehewetê dinê kevin, nimê xwe jî derdine. Sallallahu aleyhi wesellem giriya wextê ku va ayeta bihîst. Çi cezayê wan e î nimê xwe biterkînê, nimê xwe derdê. Fesewfe yelqewne geyya. Gey cê wan e çi ye gey manê xwe Ibn Mesûd dibê feydeke di cehennemê de. Kûr e, germ e, avê xwe bi te'mê xwe pir e xerab e ku yek te'm ke dibê li dinyayê bikeve te'mê devî ehlî dinyayê gî namîne gelê misilmanan. Cebrail aleyhisselam Hazreti Peygamber'e geldi. Ya Resulallah, senin ümmetinden namazı terk eden grup gelecektir. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam ağlamaya başladı. Benim ümmetim mi namazı terk edecek? Benim ümmetim mi namazı terk edecek, namaz kılmayacak? Evet ya Resulallah. Peki bunların ceza yerleri nedir? Namazı terk edip şehvetlerinin, hevesatının, nefsinin peşine düşenler, onlar cehennemde gayya kuyusu denilen tadı kötü, sıcaklığı aşırı ve derinliği yetişilemez bir kuyuda cezalandırılacaklardır. İşte onların cezaları namazı terk edenlerin, şehvetlerinin peşine düşenlerin cezaları cehennemdeki gayya kuyusudur aziz kardeşlerim. Fa Xwedê Teala me bike ehlî nimê, ehlî ku îhane Xwedê Teala ji wan hez dike, ew însanê ku hace nimê xwe hey Xwedê Teala me ji wan bike. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi.